Çaremîn pêşbirka nivîskarên pêşerojê bi beşdariya 150 zarokan li Navenda Çand û Hunera Mihemed Şêxo ya Qamişlo dest pê kir. Pêşbirk li ser asta Herêma Cizîrê ji aliyê Desteya Çand û Hunera Herêma Cizîrê û Komîteya Jinên Wêjevan a Bakur û Rojhilatê Sûriyê ve hate birêxistinkirin. Pêşbirk bi zimanên erebî û kurdî û ji çar qonaxan pêk tê. Di qonaxa yekemîn de dê komîteya amadekar lê nirxandinên zarokan ên li ser çîrokên ku li wan hatine belavkirin were guhdarkirin. Di qonaxa duyemîn de jî dê her beşdareke di nava hefteyekê de naveroka çîrokekê binivîsîne û di ya sêyemîn de jî dê nivîs ji zarokan were xwestin û li pêşiya komîteyê werin xwendin. Di heftê tebaxê de jî dê kesên serkeftî werin xelatkirin. Zadê destpêkirî ji hêla Desteya Çandê a Cezîrê. Ev wekî armanca wêne ji bo ku zarokan pêş bixin ji hêla nivîsê de hemû ecnasên ê nivîsa wêjeyî çi çîrok be, helbest be, şano bin wekî roman ji war giran e lê ema yanî ecnasê edebî tev de û pêr pêr e Fêr dibin ku çawa ecnasê edebî binivîsin. Ev ji 2019 dest pê dikir, sala yekê hejmara wê vê baş bû. Her sal bi sal hejmar zêde dibe.